Terörün her türlüsüne lanet olsun. Siyaset asla şiddeti içinde barındıramaz. Bismillahirrahmanirrahim. Belê, ev gotina teror di dinyayê de zehf gotineke meşhûr e. Yanî tu devê kêvekê hemû dewletê dinyayê dibê em teror lanet dikin. Dibê teror tiştekî pîs e. Lanet li teroriyê bê û lanet li terorîzmiyê bê û hemû dewlet dibê em bi teror ne mucadele, teror ne mucadelê dikin. Her dewlet ji xwe re hinek cemaet û orgut û rêxistina teror îlan dike. Ya ey dewlet nû, hemû dewletê dinyayê. Dema ku hinek kes li hember we rabin bê çawa hûn wa teror îlan dikin. Yan dewlet ji yekî adiz bibe welew tu sûcê wî tune bê jî got dewlet ji hineka adiz bû mecbûr e damga û mohra teroriyê lêxê deqina rehet rehet karibê pê re mucadelê bikê. Rêya xwe veke yanî. Ya wayî dewlet no. Li hember we teror hene. Ê got li hember we rabê Hûn wî teror îlan dikin. Tamam ser çavan. Gelo Muhammed terorîtî ew e ku li ber we rabin. Win jî li ser erda Allah Teala win van partiyê siyasî û van dewleta. Win jî li ser erda Allah Teala dixwin û dibexwin û ji nimetê wî îstîfadê dibînin. Lê win qanûn û nîzam û şerîeta wî win qebûl nakin. Heqê hakimiyetê Hûn ji wî distênin. Heqê îlehtî û rebbîtiyê ku ji wî tenê re bê hûn jê distênin. Ku hûn qanûn û nîzama hûn çê dikin û hûn jî li hember Allah Teala hûn nabine teror. Ê ka bê bêjin. Allah Teala dibê înil hukmu îlla lillah. Hakimiyet, rêveberî, yönetim, qanûnçêkirine ji ti kesî re îlla ji min re ye. Hûn radibin hakimiyetê ji xwe re îdîa dikin. Ya we jî nebû teror li hember Allah Teala. Li hember we darbê bikin, înqîlabê bikin, hûn dibe viya sûc e. Ê win jî li ser erda Allah Teala hûn darbê li qanûn û şerîeta wî dikin. Hûn jî li hember Allah Teala bi zimanê we ku em bêjin yanî hûn teror in. Hemû partî û hemû dewlet. Bi zimanê îslamî em bêjin hûn taxût in. We heddê xwe derbas kiriye. Weke Firewnê Misrê got ku ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Yanî hakimiyet û rêveberî û qanûnçêkirin digot ji min re ye, Firewn digot. Ê niha hûn jî wilo ne, ev meclis, ev partî hemû jî dibê layiqliq û demokrasî dibê bila dîn eleqa xwe me newênê û hakimiyet bila ji milet re bê, wekîlê milet bila qanûna çêkin. Ya we jî bû taxûtîtî, bû teror.